Ev yekrêziya li aliyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê ji wî her çar parçeyên Kurdistanê giring e. Her çend Kurd yek bin hêza wan zûrtir e. Em ê zêdetir ser vê mijarê rawestin, em ê bizanîn ka çawa ev lêk têgehiştin xalên hevbeş çi ne em ê behs bikîn. Berêz Nîmet Dawûd endamê Desteya Serokatiya NKS'ê AYK Rastexû Pirêya Skype'î ji Qamişlo digel me daye. Berêz Nîmet tevdemeya baş behsa gehiştin bi nerîneke siyasiya hevbeş hatiye kirin ji ber wê yekê jî yekrêzî germtir bûye. Ew nerîna siyasî ya hevbeş ya tê behskirin çi nerînek e? Rêkeftin li ser çi hatiye kirin? Belê demê te xweş bin. Ji xwe hûn dizanin yanî ev zêdî du meha mufewedatin bi rê vidirin di orta ENKS'ê de û partiya PYD û hevalbendê wê ew ê ku nav li xwe kirine partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd. Ev zêdî du meha mufewedat bi rê vidirin. Ev mufewedat ji xwe bi serperiştiya Sefîrê Emerîk Ropak û General Mezlûm û bi piştevaniya Serok Mesûd Berzanî û Nêçîrvan Berzanî ye. Û hûn dizanin ji xwe ême wek Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye mebesta me ji van mufewedata bû ku em bigihên rêkeftinek şamil yanî di hemû mecalata de çi îdarî be, eskerî be, iqtisadî be, siyasî be. Mebesta me jê ew ev mufewedat bi encam bê kirin bi îtîfaqek şamil. Ême yanî piştî du meha ji mufewedata em giyan me heta du ew jî du civînek di orta her du şandat hebûn bi serpereştiya Amerîka û bi hebûna General Mezlûm. Yanî em bi vê daxuyaniyê derketin. Ew jî mebest jê ew bû yanî bi rastî ji bo em moralê miletê xwe bilind bikin û em kêfxweşiyekê, dilxweşiyekê têxin dilê miletê xwe. Ge ev mufewedat her berdewam in û em her du alî jî em musir in ge em ê karibin Bes berêz Nîmet, ez zêdetir mebesta min ew e ez bizanim nerîna siyasî ya hevbeş çi bûye ku li ser rêkeftîn. Ew nerîna siyasî çi xala li xwe digire, taybetî jî di beşa duwem ya lêknêzîkirinê de? Yanî ev ême belê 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 kerem yanî ême ev tiştê me elan kirî me tefahumek elan kirî. Yek ji nuqatê tefahumê me bi şeklekî fermî elan kir ge em giriyanê nerînek siyasî hevbeş. Ev nerîna siyasî hevbeş ekîd yanî xalên girîng tê de ne ji van xala helbesta me her duwa ji pêşeroja Sûriyê, Yek ji emeliya siyasî a ku bi rê ve diçe di Sûriyê de, nerîna me û hewlwesta me derbarê muarada Sûrî bi giştî û derbarê dewletên cîran eleqedarê me pê çi bin, cîcîkirina mafê Kurd di Sûriya gelek xalên giring hebûn. Ew xalana di yanî di baweriya me de cihê dilrehetiyekê ye wê bibe cihê dilreheliyekê li cem her Sûriyekî jî. Û li her mukewînatê ku Sûriye dijîn wê em wan nav hev dijîn. Wê bibe cihê dilrehetiyekê cî di nav muarada de û nav dewletê cîran dijî. Ji ber xalên him bi meselê wetenî v girêdayî ne, him bi meselê me yê kurdî v girêdayî ne, him meselê pirsgirêkê ê herîmî v girêdayî ne û ez dibêjim belek belkî ew xalana me bi şeklekî rêk û pêk yanî hîn me elan nekiriye lê ev xalana gişt tê de ne bi şeklekî rehet. Bi praktîk li ser erd kengî dê ev rêkeftin bê dîtin. Çunkî nûke em di qonaxa duwê de ne. Qonaxa duwê jî wekî hîn behs kirin danûstandin dê berdewam bin. Xelkî zêdetir divê bi praktîk berhemê vê lêknizîkirinê bibînin. Ew dê çawa be? Yanî kengî ew lêknizîk bûne li ser erdê waqi dê bê dîtin. Yanî ême yanî xala di dua ji tefahuma ku me elan kirî ew em îtîfaqa Duhokê a 2014 bi serpiriştiya Serok Mesûd Berzanî ku hat emzekirin. Em wê îtîfaqê esas dibînin ji bo berdewamiya hîwarê di nav me de em karibin îtîfaqek nû li ser ava bikin. Em ê nêzîk dest bi hîwarê bikin, diyalogê bikin. Em çawa karibin bigihên encamekê ku îtîfaqek şamil bê cîkirin. Ez dixwazim bes gotinkê bêjim. Di Îtîfaqa Duhokê de Îtîfaqa Duhokê îtîfaqa gelekî hêja bû. Lakin Îtîfaqa Duhokê xalên pehn bûn. Ew xalên pehnî ku me li ser emze kir û em hatin li ser erdê di praktîk de, di wê wextê de em daketin hûrgulîya tefsîlata, nakokî derketin û bû yek ji esbabê ku Îtîfaqa Duhokê têk çû. Aniha em ji wê tecrîba xwe îstîfade dikin. Em dibêjin berî ku em îtîfaqê tewqî bikin û eşkere bikin û emze bikin, em ê di hinek tefsîlatê wan xala de lihevhatinekê çêbikin. Yanî. Ev hîwara me ku di qonaxa sêyem de dest pê bibe, nêzîk wê dest pê bibe, em ê têkevin hûrguliyê wan babetê ê ku Tîfaqa Dihokê li ser ava dibe. Çi di warê îdarî de be, çi di warê siyasî de be, çi di warê eskerî de be, di van mîlefata de em ê Tamam Barêz Mehmet. Te behsê îtîfaq û rêkeftina Dihokê ya sala 2014 kir ku hemî alî Kurdî bûn. Çi ji Serok Barzanî be li Başûrê Kurdistanê û Dihokê û aliyên siyasî yên Kurdî Rojavayê Kurdistanê ew rêkeftin çêbû. Lê destên derekî diyar e li wî demî piştî ngê ketibûne di nav de lêk netêgehiştin çêbû ji ber hindê jî hat hilweşandin heta niha jî dîsa bi destpêşxeriyeke Emrîkayê ev lêk nizîkkirin hat destpêkirin ve ku bingeha wê ya 2014 be ya bajarê Duhokê bi serperiştiya Serok Barzanî. Metirsiyek heye hûn dibînin dîsa destê derekî bête di nav de bo nimûne em raşt xwe behs bikin. Yanê Tirkiya yan Rûsî yan jî Îran bê yên beramberî we hewl bidin dîsa Lêk netêgehiştinek çêbibe. Tiştekê wisa heye? Dengê tişt fêm nekir, dengê çû. Ez dubare bikim. Niha niha em gehiştîne asteka gelek baş ya lêk nizîk bûnê ku bingeha wê jî rêkeftina Duhokê ya sala 2014 ye. Niha dengê min têt mamosta Ni'met. Deng baş e. Tamam. Rêkeftina Duhokê bingehekê baş e. Ji bo lêk nizîkkirina aliyan. Dengê te qut dibe, dengê te qut dibe. Belê kerem kir. Nimke dengê min têt. Niha dengê min tê berêz Nehmet. Me behsa rêkeftina Duhokê ya sala 2014 kir bi serpirştiya Serok Barzanî ku bingehekê baş e ji bo lêknizîkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê vê carê jî Amerîka jî serperiştî kiriye. We tirsek heye bi taybetî jî hîn weke desteya serokatiya ENKS'ê dîsan aliyekê derekî bo nimûne Tirkiye, Rûsya, Îran e bête nav de ev lêk nizîk bûne dîsa vegere ve xala sifrê. Yani de mebesta te destêwerdana dewletê hewêrdor Sada sed. bibe sebebê têkçûnê em mebesta te bû? Sada sed. Tamam. Yani bêguman yani çi kesê ku ziyana xwe ji vê îtîfaqê bibînin, çi kesê ku dijî bercewendiyê miletê Kurd be, çi kesê ku heta radeyekê dijî mesleha miletê Sûrî bi giştî bijî wê dijî vê rêkeftinê bisekine. Ême bi nisbet me em ê hewl bidin ku ev îtîfaq qet ne dijê kesî be, ne welat, ne dewletên cîran, ne muarada, ne kesî. Em dibêjin îtîfaqa çê bibe, em ê hewl bidin ku têkeve xizmeta qediya Sûrî bi giştî û xizmeta qediya Kurdî bi taybetî. Û em ê hewl bidin jî ku em nehêlin ev tedexulatana tesîrekê lê bidin. Bêguman wê gelek zehmetî û pirsgirêk derkevin jî, lê em dibêjin bi siyasetek maqûl û bi siyasetek nerm û bi danûstendinek mentiqî û bi alîkariya bi alîkariya Amerîka û hulefayê me û dostê me û Kurdistana iqlîmê Kurdistan em dibêjin em ê karibin Bes berêz Nemet yanê mebesta min ev ye Amerîka bi raşkawane eşkere gotiye we ez serperiştiya vê lêk nizîkirinê dikim nabe kes tedaxulê di nêvbeyna we de bike yanê hosa taybetî di wê civînê de behsek hosatiyê kirin. Amerîka bi serpereştiya vê diyalogê dike yek. Amerîka dibêje ez ê demana tenfîza vê rêkeftinê bikim di do. Amerîka dibêje min li gel van dewletên cîran jî ez axivîme, me ew agadar kirine ku karekî bi vî rengî dibe. Lê helwesta van kesa bi derbarî wê neda xuyakirin. Tenê dibêje ême me ev dewletana me agadar kirine, ev cîhatê ku Yanî manî ne pê me agadar kirine ku karekî bi vî şekilî dibe. Ev karaya jî wê têkeve xizmeta qediya Sûrî de, wê ne dujê kesî be, bil'ekis wê têkeve xizmeta muarada Sûrî bi giştî û yekrêziya muarada Kurdî jî. Madem te behsa madem te behsa muaraza Sûrî kir hîn jî beşek in ji opozisyona Sûriyê dijberiya desthilatê hîn dikin. Vê rêkeftinê vê lêknizîkirinê pirsgirêk navbeyna we û opozisyona Sûrî çênabin? Heta aniha çênebûne. Ême em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî ji xwe hûn dizanin em beşek in ji îtîlafê û em di beşek in ji Heyeta Tefawud, em cuzek in ji muarada Sûrî a resmî û em karê xwe berdewam in di muarada de. Tu kesî ji wan heta aniha tu pirsgirêk ji me re dernexistine di vî warî de û em jî. Em itminanekê didin her kesî ku wê ev îtîfaqa ya ne dijî kesî be, bilakes wê alîkar be ji muarada Sûrî û yekî rêziya muarada Sûrî de ji bo daxwazê miletê Sûrî bi giştî û miletê Kurdî bi taybetî. Berêz Nêmet, berî niha jî min êmaje pê kir taybetî jî ser erd welatiyan divê vê rêkeftinê bibînin, berhemê wê bibînin. Mebesta min vêrê ew e, rêkeftinên îdarî, birêvebirina Rojavayê Kurdistanê û navçeyên destê Kurda de û yên serbazî di qonaxa duê de çawa we dane behs bikin di nêvbeyna xwe de her du aliya? Yani bêguman yani mîlefatê îtîfaqa Duhokê mîlefa siyasî ye, mîlefê îdarî ye, mîlefê eskerî ye. Yani mîlefê îdarî wê bi hûrgulî bê nîqaşkirin, mîlefê eskerî jî wê hûrgulî bê munaqeşekirin. Di menatiqê kurdî de ev meselana em ê munaqeşe bikin û wê danûstandinek fireh li ser çêbibe. Birêz Nîmet Dawûd, endamê Desteya Serokatiya NKS'ê, hîn pirayekê rastewxwe ji Qamişlo di gel me de bûn. Zor spas bû. Zor spas ji bo te jî. Her bijî.